Temaşevanên hêja û birêz em dîsa bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Wekî tê bîra we me bernama berê de me behsa Birahîm Pêxember kiribû. Îro jî em ê li bawerî û naskirin dikare şîn be û mezin be. Em ê li ser wê bisekinin û dîsa em ê hinek kin behsa Birahîm bikin. Mêvanê me stûdyoyê dîsa birayê me Milazim em bi hev re ne. Em ê îro jî têra xwe ji wî guhdar bin û îro jî em ê gelek tiştên nû bi hev re hîn bibin. Ew naskirin yan bawerî tiştekî se ku mezin dibe, zêde dibe. Belê. Belê bawerî cem İbrahim hebû. Hebû çimkî ku bawerî nîbû ew dernediket ji mala bavê xwe. Lê em dinêrin gelek caran baweriya wî hela hê ne tam bû çawa Xwedê dixwast. Ji bo wê yekê gelek dirêj Xwedan tevî wî karê xwe kir ku ew baweriyê de bibe kamil. Seranser. Gava em ez naxwazim her der bixwînin serhatî dirêj e lê sakin bîr bînim. İbrahim çû Misirê carekê carek welatekî din got paşê wî welatî dît ku serayê bedew e pirs kir ev kî ye? İbrahim tirsiya got xwişka min e. Ew jî kulfeteke bedew e rast e dest xane de lê ber heta roj kifş kiribû yanî bizewicî. Lê ne zewicî bû helayê. Xwedê xewnê de wî padşahî ve kifş bû got tê bona vê kirê xwe bimirî çimkî te jina yekî pêxember aniye. Wî got min nizanbû Xwedan. Tu zanî min dilê xwe yê paqij ev tişt kir. Wî got xwişka min e. Xwedê jî heta niha jî got min ez ne dest xwe daye ne çûme cem tiştekî nekiriye. Çawa hatiye sa maye mala min de. Çadir koçik sera min de. Xwedê jî got min zanibû sa ji bo wê yekê tu nemirî yana tu bimiriyay. Paşê sabû Xwedê hukm ser kir û vegerand. Vegerand lê li vir em dinêrin tirsa İbrahîm. Tirsa got xwişka min e. Lê bi rastî em bijin merveke wî bû. Em bijin nizanim wî dî çi alî va mervê wî bû çi qîzxal bû belkî qîzmet bû nizanim lê wisa dihate hesabê. Em dinêrin ku tam nîbû lê ewî ji vir nas kir ku ez çima ditirsim Xwedê tevî min e. Lê cara din ku me got programa din de ku me got demek İbrahim paşê serhatê tê kevşê. Xwedê gotibû her ez ê zuretê bidim te ew ne difikirî wê çawa bidê zuret. Serayê zaroka nayne ew jî nikare zureta wî hebe îdî. Fikirî bû belkî kurê birê wî wî re bes zuret çimkî birê wî jî mirî bû. Lê me dît ku birê wî jî Lût xasa xay dikir ça ne bi weke lawekî, ça merivekî serbest û başqe. Pezê xwe başqe kiribû, devanê xwe başqe kiribû, şivanên başqe xay dikir, xulamên başqe xay dikir. Heta roj bû ku xulamên wan hev xistin. Xulamê İbrahim û yê Lût hev xistin sev bona çêra pês, cê çêrê. Paşê İbrahim got îdî serê 15 da, serê 14 da, 15 got em weke birakî ne. Were ku şer nava me de çênebe, îro şivanê me hev dixin, belkî sibê jî nava me de bêtifaqî çêbe. Heta ku bêtifaqî çênebiye got tu çawa dixwazî her rast ez ê herme ser milê çepê te her ser milê rast ez herme ber ser milê çepê. Ew çû İbrahim gelekî berxa ket. Çimkî gumana wî hebû ku ew kurê birê wî re bibe kur. Lê paşê Xwedan hîn dît gelek berxa kete İbrahim wî va kifş bû. Kifş bû got netirse ez ê dua dirozge te bikim sozê mezin dane İbrahim. İbrahim got. Min ra çî min ra ne xwedan mîrat xwerê min çaxê meriv lawê wî tune law heye hebûka wî pey wî re dibe war. Warê xwe dide zarok xwe zarok dibe warxwir. Lê çaxê zarok tune meriv dimire ew hebûk nabe war dibe mîrat. Lê yek jî tê mîrat mîrat dibe mîrat xwe. Em bijin hebûka wî dibe xay. Got mîrat xwirê min xulamê min be yê em bijin navê wî Îlazer bû. Lê Xudan got na ew nabe warxwirê te yan mîratxwirê te. Yê ji te bibe ew ê bibe warxwirê te. Hingê mîna ça bi curekî nû fikirî Îbrahîm. Hinek baweriya wî zêde bû. Wir zelal nay gotinê lê aha tê gotinê. Îbrahîm ber pey re çû Ev çend seriya da tê gotinê ji bo yekî ez naxûnim yek yek. Belê. Çû jina xwe pîreka xwe serayê re xeber da. Wê nivîsar çû xeber da. Lê peykirinê re êdî fehm dikin xeberdana wan ser çi bûye. Dibê çaxê xeber da. Pey gotina Xwedê re çû serayê re xeber da. Serayê got cariya min Hacer Mala min de ye. Hema wê hilde bike xwe re jin, bira ji wê zarok te re bibe. Ew ez wî zarokê ser pêşa xwe mezin kim hesab kim zaroka min e. Demek hatê fehmkirinê. İbrahim gotibû Serayê, Serayê, Xwedê gotiye yê ji te bibe. Binê ez fikirîm kurê min birê min be, xulamê min be. Lê na Xwedê gotiye ji te. Ê ji te ji zarok nabe ez gelekî bizewcim. Sera jî lava ji wî kir hema cariya min hilde yek mîna çi yeke xerîb neyne bike skora min ça xeta. Yanî ew gudare ne yeke xerîb e. Biya min dike. Gudariya min dike. Ew jî çû Hacerê re zewcî. Ji Hacerê kur bû. Kur bû İsmail. Û gumana wê hebû ew ê bibe warxwerê wî. Lê di pey zarok anînê re Hacer har bû. Hacer gudariya êdî serayê nedikir. Mîna ça bêje ez dê me, jina İbrahîm e. Êdî qedrê wî hurmeta wî nedigirt. Got İbrahîm malê derxe. Hacer ji malê derxe. İbrahîm dilê dişete kurê xwe çawa pê re derxe jina wî ye. Lê Xudan kifş bû got başqe kir. Derxe ez ê hebûkê bidime wan ji wan ji bibime xwe. Wan danabin kin dibêjim. Dîsa İbrahîm berxa ket çawa lava ji Xwedê kir hîvî ji Xwedê kir ez hîvî dikim da dirust ke kurê min bike. Yani warxurê min e. Xwedê got na warxurê te yê ji serayê bibe ew ê be. Got serayê dilê xwe da kenya. Kenya Xweda got çima tu kenyayî? Tirsa got ez ne kenya me. Got na tu kenyayî. Erê. Çimkî serê digot îdî 100 sal bû İbrahim ew jî 90 salî bû got ez îdî pîreke ça dibe mîna dara ziha bûme. Belê. Ez ê heta na zarok min re nebiye vê vî emrê min de ez ê nû zara hemiz kim şîr bidime zarê ev çi hawal e yan got mêrê min jî xayê min isa digot xayê min İbrahim re xayê min jî îdî ça bêje 100 salî ye ça dibe çawa ku bikaribe zaroka zarok jî bibin ev tişt jê çûye tune. Lê Xwedê got ez saleke din ez ê vî çaxî bim te re wê zarok hebe. Wisa jî bû. İshaq bû ya navê İshaq jî danîn Ken. Çimkî dilê xwe da Kenya serayê. Lê çi dixwazim bêjim îdî dirêj nakim. Em dinêrin hêdî hêdî baweriya İbrahim şîn bû. Îdî wî bawer kir. Serayê bawer nedid. Kenya lê İbrahim ne Kenya. Bawer kir ku hema ji serayê ji wê jê re zar bibe. Belê. Lê dixwazim parçe din jî belkî te kifşkiye la bixwîne. Em binêrin ku rastî bawerî û naskirin mecaleke ku dikare zêde be, pêş de reşîn be. Belê. Efesiyan 4 rêza deha heta hejda wiha dibêje, Ew ê ku daket hema ew xewa Mesîh bû, ku ji hemû ezmanan jortir çû, ku her tiştî huzûra xwe wa tije ke û hema wî pêşkêş dane merivan ku hinek bibîne şandî. Hinek pêxember, hinek mizgîndar, hinek jî serkar û dersdar. Bona kamiltiya pîrozan, bona hazirbûna wan e karên xizmetiyê re, bona şênbûna bedena Mesîh. Heta ku em hemû jî bigihîjine vê yekê ku baweriyê û Kurê Xwedê naskirinê de bibine yek, bibine merivên gihîştî. Awa gotî bigihîjîne dindara dîndara Mesîhê tew. Belê vir dide kifşê ku yê ji hate xarê de Îsa got ez ji ezmên hatim. Ku ew em hema ewî ku hate xarê ew Mesî bû ku çû ji ezmana jortir jî çû cem Xwedê. Û Mesî pêşkêş bela kirin. Îdî wir navê pêşkêşa de hinek şandî, hinek pêxember, hinek mesela mizgîndar, hinek serkar û dersdar, dersdar û yê din. Çima ew xizmetî qewata xizmetê, pêşkêşa xizmetê dane gelek kesan ku cimata wî re xizmetê bikin. Demek Meremê Mesîhî hê zêde ne ku aqasî çend kes hebin pêşkêşê wan hebin yê mesele karekî bikin. Na. Meremê Mesîh ew bû hemû şîn bin, wir nivîsî şîn bin mezin bigihîjine kamiltiyê. Bigihîjine lê çi da şîn bin? Got baweriyê da û kurê Xwedê naskirinê da. Şîn bin bibine kamil bê kêmasî. Demek em niha çiqas Xwedê nas dikin, Îsa Mesîh nas dikin yan baweriya xwe tînin, em nikarin bisekinin bêjin bes. Îdî bes. Na em Xwedê dixwaze em şîn bin. Xwedê em zanin herî zane ye. Heger kêmasiya me nîbûya, Xwedê wê negota bira şîn bin, mezin bin, kamil bin. Heger Xwedê em bi vê yekê fehm dikin, ev sirr e. Xwedê pêşkêş dane ku wisa ye, Xwedê dibîne em kêm in, kêmasiya me heye jîna ruhan de ew dixwaze em pêş de re şîn bin. Demek ev e pirs. Wir çi dibêje? Dibê şîn bin lê ez dixwazim civînê re, civîna Mesî re îro tiştekî bêjim. Endemê civînê re. Gelek endemê civînê hene dibê min baweriya xwe Mesî aniye. Rizgarî bi baweriya bi ser Mesî he mesele. Ez hat rast hatime hesabê êdî wextê min tune ez bême civînê civata. Carekê qurna em bêjin ez bêjim hezar wek 700 sal 600 çend sal pêşta ew meriv bi zilam nas kiriye naxwazim navê wî bidim. Hinek hatin gotin wî zilamî xwedênasî ew jî şivanek bû, berpirsiyarek bû. Got ez êdî rizgar bûme naxwazim bême civînê. Ew kes şaşik kir ew şivanî. Got heta tu neyê civîna me tu rizgar nabî. Û heta niha ew gotina wî ça merivekî kifş tê bi karanînê yanî rizgarî bi hatina civînê ye. Lê rizgarî bi baweriya ser Mesîh ye ne hatina civînê. Lê vir dide kifşê hatina civînê çi ye? Ku şîn bin mezin bin. Heger em şîn nebin mezin bin ew pirs heye gelo em ê bigihînine axiriyê yan na yan em ê bikevin. Dîsa şehadetî Meselê metelokê kurdî de cikî heye. Vê ilmê Xwedê wek ezman e. Çiqas hîn bî hê cî heye, kalemê jî hîn bin şermî tune. Belê. Belê em gelek spas dikin. Bi vê sohbetê wê xweş bi beşdarbûna we bi rastî em gelek şa ne. Belê temaşevanên hêja birêz em dîsa hatin ber bi dawiya bernameyeke din. Lê ez hêvîdar im em ê dîsa bi hev re bin û van sohbetê xweş em ê dîsa bi hev re guhdar bin.